Biryara xelîfan yanî destpêka mala Barzanî heta niho xiyanetgîr de derbas bûye. Em behsa Başûr hemiyê nakî. Mala bi sada mala Barzanî em bijî. Mala Barzanî roja rabî xiyanetê key. Yanî em dirîş welî naçî mesele heta zor Lozanê û heta biçî biçî Agirî û heta biçî Geliyê Zîla lê mala Barzanî xiyanet kiriye. Xiyanet gelê Kurd kiriye. Îro çar însanên çar weledên vî gelê perçiqîl Berê xwe dayîn ser kehnîgê hey rêbargê borî, bi rêbara ji li bîr li dewletên dinyayê de rêba nayê qepatkirin. Xiyaneta mala Barzanî çoyî pêşiya va her pênçevalên he yanî xiyaneta kirî. Yê şehîd kirî yê dî dîl dayî girtin. Baş e tu wa di hevala li dî girtin. Tu li têxî ji destê ferqa te û dewleta AK Partiyê nake, ferqa te û dewleta Tirko nake. Yanî ev xiyaneta he heta kengî tê kêşî? Heta kengî tê vê xiyanetê li gel Kurda kî tu hevkarê te dewleta Tirko tu bibî hevkarê dewleta Tirko tu kimyasalê se me bibarînî. Tu tu teyara tînî se me. Yanî dewleta Tirko ji kî zanî tu bibî hevkarê wî? Tu bibi xiyaneta hel gel tu li bîjî mala Barzanî roja rabî rabiyê li xiyanetê li nêv xiyanetê re xeniqiye ew hêdî xilas nabe ev gelê he baş dizaniye mala Barzanî nêv xiyanetê re xeniqiye mala Barzanî ti ca hêdî baweriya gelê Kurd li vî mala Barzanî nayê. Mala Barzanî çawe îro weledên vî gelî tu rabî biçî di li xiyanetê de tu weledê vî gelî tu tu şehîd bêxî tu di dîl tu birîndar bigirî tu va insana bibî bikî bikî destê dewleta tirko de tu xwe tu xwe eyne hevkarê wî ferqa te wî nake xiyanet e xiyanet e xiyanet e heta kengê heta kengê xiyaneta tê dewam kir. Gelo tu niho suhî tu yê çawa çilqarçê va dayîka de tu yê çawa pirsê tu yê çi bîjî di va dayîkên dilşawitî tu yê çi bîjî tu yê çi hesabî dî va dayîka ev dayîkê çi bîjin te yanî xiyaneta te heta kengî ye ev dayîkên dilşawitî yê çi bîjin te tu yê çawa bersifa xwe dî tu yê çi nêrîna dî tu yê çi ya dî tu hevkarê dewleta tirkû yî tu xiyanetê kî xiyanetê. Heta kengî tu li vê xiyanetê de xeniqî, tu xeniqî jî, tu xeniqî, tu xeniqî, hûn mala Barzanî hûn ê xeniqî li vê xiyanetê de. Yanî bes e. Gelê Kurd hemî tiştê xiyaneta te nas kiriye. Weled yê me bikeve rêbara tu çi pîşiya wî weledî li girî, yê tu şehîd li kî, yê dî tu li dî birîndarê me tu li birî. Here li dinyayê de birîndar, birîndar. Birîndar însan birîndarî li girê dermanê ki tu çi înfaz ilkî. Tu şehîd ilkî. Bêjan ba me ev bîje her çar parçeyên Kurdistanê me ev bîje her kes xwe bibe xweyî her kes helwesta xwe li vê tiştê de diyar bike qarşê mala Barzanî de Qarşî hevkarê wî de, qarşî di xiyanetçiyên xwînmêj de her kes gelê Kurd bila bes xwe li bin bin nivînoga xwe ve xwe ker kin. Bin bin kursa ve çênabe hema mitala bike tu bêje wele ti ser min de nehatiye. Ev li derê mala her Kurdê ye. Her Kurdgê bila dest ji xwe îbaret bike û bila dest xwe bide dem dema serhildan e, dem dema azadiya Serok Apo e. Gelê Kurd vê rabe ser xwe li. Mixabinî ev şerê giran ser milê xort û keçê Kurdistanê çêbûye, dewleta qedepê harîkariya vî dijminî dike. Vî dijminî dikin mixabin. Me gelek şehîdê xwe bo vê axa Iraqê jî dane. Milê Botanê gelek şehîdê xwe dan. Heta ev parça axa Kurdistanê rizgar li bî ne ya Babê Mesûdî tinê ye. Ya Kurda hemê ye. Em dîsa banî dikî miletê Kurd yê welatparêz yê yê xwey wijdan. Ev birîndarê ketine destê we ev bûyera li Xelîfanê çêbûye, ev xeyanete çêbûye. Nêzîk ne dûr cavek bo me bê ka birîndarê me şehîdê me çi jê kirine sax in şehîd bîne çi jê kirine mixabinî Kurd bi destê Kurdî bêt kuştinê dewleta Tirk her kê bi xwe ye em dewleta Tirk dijmin e em zanîn dijmin e vêca dijminahiya Kurda bi înattir e ji ya Tirka. Înada wê gelek e. Em gazî dikîn hikûmeta herêmê nêzîk ne dûr birîndarê me ca bike bo me bînin û şehîdê me teslîmî me bikin. Ev bûyerê em şermizar dikîn, em rûreş dikîn, em bêjîn bila êdî ev birakujiya nav miletê Kurd rabit. Em her çar parçê Kurdistanê destê xwe bidîn êk, em vî dijminî nav xwe de biqewitînîn, Kurdistan nêzîk e, bila xwîna şehîda winda nebe, Xwedê serketinê bide, em bejna xwe bo şehîdê Kurdistanê ditewînîn û ev gerîlayê têhnî, birsî hemî erda li ber xwe din, em wa pîroz û bimbarek dikîn, em dewleta Tirk bi hevkarî ve rî raşê şermezar dikin.